Hey Müşrik, jidin vista khoya wala tem mijara bjartina dersa kurdi girtiye ders. Jibo peşi li spekülasyona begirim, gotina khoya dawi li peşi bibeşim. Beşik pişkiriye hevuldana dersa kurdiye bjari dikim. Kenu kurd, hemu deskeftiya kurdaya, umafi her kurdeku, hem van deskeftiyan bipareze, hem ji bi ameline. Bevê me bestê, careke din ez bang dikim da ku zarokên Kurda di dibistanan da zimanê xwe bibijêrin. Wext kurt e, çend rojên mayî jî bila baş bikarbînin. Her çi qasî rastî ev be, divê em rûreşiyek jî bibînin. Eger hewildana me û hewildanên ew aliyên ku bi her cure neyartiya xwe li dijî Kurda didomînin, dema dişibin hevdu an jî heman tiştin, divê kurt neyek car, sed car bifikirin. Kurdek dilsoz u walat parez u waliye devleti nikarin beheman zimani daha khuazek ji devleti bikin. Partiyek nijat perest u hezeke kurdi beheman cureyi nikarin banga waziye kampanyayek bikin. Eger ev khetin bi qasi erdu asman jihev cudane bişibin hevdu bizanibin divi karide listikek. Herikim hesabekeye divi marjin kurda eşkere be zelal be. Bivin erine enverin esasi. Dema, hin hez û inisiyatif kampanya dersa bijariya kurdî dan dest pê kirin, liv û tevgerek din jî dest pê kir. Jaliyekî ve kesên li derdora Erdogan, jaliyekî ve jî muxalefeta kemalîst û hevşirîkên wan piştgirî dan kampanyayê. Divê kurd, her îkêm di vî warî de baldar bin, bi aqil tevgerin. Mesele eşkere ye, kurd kilîta sîstema wan e. Hem destlatdar û hem jî muxalefeta dewletî ji bo bikarbin destlatdariya sîstemê bikin, pêwîstiya wan bi deng û piştgiriya kurdaye. Daxwaza dersa kurdiya bijarî jî ji bo vê yekê, ango, ji bo berjewendiyên xwe bikartînin. Evelwesta Qirêj, bu sedem ku gelek alî di destpêkê de kampanyayê tenê şopanin heta heyamekî jî bêdeng man. Bi qasî ku têdîtin, ez jî tê de gelek alî dixwestin meseleyê baştir fêhm bikin. Xwesteka wan di gewriya wan dema. Di seyda HDP, gelek aliyendin piştî dest pêkirinê çend rojan ya kampanyayê piştgirî dan. Bang li malbat û zarokên kurda kirin, baş jî kirin. Bi van bangan ve hem kampanya xurtbû, hem jî eşkere bû ku ev mafê han kesek nedaye wan ew bi destxistine. Bi vê piştgiriyê her warê li ber dilreşan jî girtin. Hêjî hin dengin dilreşene, dixwazin ji vê kampanyên nakokiyan derxin û ji bo berjewendiyên xwe yên siyasî bikarbînin. Di nav wana de, hekeyên xwe wekî dilsozê Kurda nîşan didin hebe, divê ew jî qenebe, ji niha pêve hişyar bin, neyên lîstika dewletê. Di kampanya dersa kurdiya bijarî de, divê encamek wisa derkeve ku tenê rûreş û dilreş teşhîr bibin û kurd destê xwe xurttir bikin. Belê, em piştrasin, yek aliyeke dewletê nesamîmiye û li pey lîstok û dafkan digerin. Qenebe vê carê, bila kurd derfet nede van lîstikvanan.